تەنیا ئارەزووی هەموو کوردێکە، بەڵکو داخوازی و ویستی هەموو کوردێکە کە بەڕێز عەبدوڵا ئۆجەلان لە زیندان ئازاد ببێت. ڕێبەر ئاپۆ داینەمۆی بیری ئازاد و ڕەوتی فکری نەتەوەی کوردە بۆ هەر چوار پارچەی کوردستان. خەبات بۆ ئازادی سەرۆک ئاپۆ ئەرکێکی نیشتمانییە بۆ هەموو گەلی کورد بە تایبەت هونەرمەندان و ڕۆشنبیران. Ji navenda nûçeyan re du dengê gel dem baş guhdarên hêja îro nehê mijdarê 2023 pêncşem li Brukselê saet 11 li Amedê 16 guhdarên hêja min nûçeyên nava rojê pêşkêş bikin. Lê pêşî çend ser nûçe. Parêzerên Rêber Apo ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. Rojnamevana ji Japonya Birêz Ocalan mifteya siberojê ye. Hevserokê HDP'ê got em ê li dijî tecrîdê li qadan bin. Dewleta Tirk ji duh ve êrîşî Rojava dike. Artêşa Îsraîlê dor li Gazayê girtiye bi hezaran kes hatin kuştin. Belê niha jî berfirehiya bultena me pêşî berê xwe bidin tekoşîna li dijî tecrîdê parêzerên Rêber Apo ji bo hevdîtinê serlêdan kirin. Ev 33 meh in agahî ji Rêber Apo û sê girtiyên li Îmraliyê nayê girtin. Ji parêzerên Bûrya Hiqûqê a Sedsalê Rêzan Sarica, Raziye Ozturk, Faîk Ozgur Erol, Mazlûm Dînç ji bo hevdîtinê Serî li ser dozgera Komarê ya Bursa û Midûriyeta Girtîgeha Îmraliyê dan. Her wiha ji bo hevdîtina bi Omer Hayrî Konar, Hamîlî Yildirim û Veysî Aktaş jî parêzeran serî li ser dozgerî û Midûriyeta Girtîgehê dan. Mafê hevdîtinê yê Rêber Apo ê bi malbat û parêzeran re bi hincetên cezayên disiplînê têne astengkirin. Di navbera salên 2021 û 23 an de her yek jê ji bo sê mehan bi kêmanî pênc cezayên disiplînê li Rêber Apo girtiyên din hatin birîn. û mafên wan ê hevdîtinê hatin astengkirin. Tevî hemû serlêdan, îtirazan jî hincetên van cezayên dîsîplînê û hejmara dosyan bi parêzeran re nayêne parvekirin. Parêzeran herî dawî jî di dehê Cotmeha 2023 an de serî li dadgeriyê da û ji bo hevdîtina bi malbatan jî serî li Dozgeriya Înfazê ya Borseyê hate dayîn û dadgehê di 13 Cotmehê de bersiva Bersiva serlêdanê da. Dadgehê got ku cezeyekî nû yê disiplînê li Rêbera bo girtiyên din hatiye birîn. Dadgeriyê sedema parvekirina hejmara dosyaya cezeyê disiplînê jî weke tê li ser çapemeniyê were parvekirin nîşan da. Belê, di çalakiya rûniştiniya li ber avahiya Netewên Yekbûyî li bajarê Cenevre ê Swîsre dewam dike. Çalakiya rûniştinê ya li ber avahiya Netewên Yekbûyî ya bajarê Cinev, Swîsre 25 Çile 2021 an dest pê kir. Her hefte roja çarşemê Kurd û dostên xwe ji bo azadî Rêbera Pûl li qada Nations çalakî li dar dixin. Hevseroka Navenda Civaka Kurd a Demokratîk li Cenevê Tuba Yilmaz di çalakiyê de axivî wiha got, Dehê Cotmehê li 72 navendên cîhanê bi daxwaza ji Abdullah Ocalan re azadî ji pirsgirêka Kurd re çareseriya siyasî pêngavek dest pê kir. Em ê xwedî li vê pêngavê derkevin ku dostên gelê Kurd dest pê kiriye û em ê pêngavê bi serketinê tacîdar bikin, têkoşînê bibin serî. Tuba Yilmaz bi bîr xist ku wê yanzdeh mijdarê li bajarê Lozan û Zurîh ên Swîsre çalakiyên ciwanan pêk werin û banga beşdariyê li her kesî kir. Çalakî di heman demê de wê bi pêşengê Tevgera Ciwanên Şoreşger û têkoşînê li gelek deverên din ên Ewropayê jî pêk werin. Ji Komîtiya Çalakiyên Rûniştinê ya Cenevê Kasim Erîk jî got, CPT xwe weke saziyekê li dijî îşkencê pênase dike lê dema mijar dibe Rêber Apo û sûcên şer ên li dijî gelê Kurd bêdeng dimîne. Çalakiyê rûniştinê piştî axaftinan bi dirûşman dewam kir. Belê niha jî berê xwe bidin Bakurê Kurdistan û Tirkiyeyê Hevserokê HDP'ê yê Êlihê Seyîd Bîlal Evren ji bo meşa Gemlikê bang kir û got, Em ê li dijî tecrîdê li qadan bin. Ji bo tecrîda li ser Rêber Apo bê rakirin 18 Mijdarê ber bi Gemlikê ve meşa azadiyê tê lidarxistin. Hevserokê Partiya Wekhevî û Demokrasiyê HDP'a Êlihê Seyîd Bîlal Evren banga tevlîbûnê li her kesî kir. Seyîd Bîlal Evren diyar kir ku tecrîda li Îmraliyê hem li dijî hiqûqa navxweyî û hem jî ya navneteweyî ye wiha got, Divê demildest ev bêhiqûqî bi dawî bibe. Çavkaniyê gelek pirsgirêka tecrîd e. Heke tecrîd rabe gelek pirsgirêk dikarin bêne çareserkirin. Projeyên Birêz Abdullah Ocalan ji bo Rojhilata Navîn şansekî mezin in. Hevserokê HDP'ê ya Batmanê Bîlal Evren axaftina xwe wiha domand. Di kûrkirina tecrîdê de kêmasiyên rêxistinên sivîl ên civakî, demokratîk û partiyên siyasî jî hene. Ji bo tecrîd rabe ber bi Gemlîkê me me em ê meşê li dar bixin. Ji bo ev meş bi girseyî bibe û encamek bê bi destxistin xebatên me dewam dikin. Bernameyek hatiye amadekirin. Ji bo ev tecrîd were rakirin em ê bi gelê xwe re li qadan bin. Divê ev bêhiqûqî demildest bi dawî bibe. Tiştên li Îmralê diqewimin sûcê mirovahiyê ne. Dijderketina vî sûcî jî erka mirovahî ye. Belê jinên ji Wanê jî banga tevlîbûna meşa Gemlîkê li her kesî kirin. Wekî hûn dizanin ev sê meh in agahî ji Rêber Apo nayê girtin li dijî tecrîdê têja me biya der tu hat der pêşengî ji xebatekî girîng re dikin. Gelê Kurd dê bi pêşengiya van saziyên hiştê mijdarê ber bi Gemlîkê ve bimeşin. Jinên ji Wanê jî banga tevlîbûna meşa Gemlîkê kirin û gotin, Divê hevdîtin bi Rêber Apo re teqez pêk were. Em dixwazin serokê me hewsê derê ew zem meraqê wan dikin em bibînin bi dilekî şayî bi selametî. Em vê zilma hanê ser dinyayê bira rabe çimkî bütün dinya dinya dewlet heqaret dike. Berê de li vî xelkê re zulm heqaret hatiye kirinê de em vê zulmê qebûl nakin. Weka bi şewitan dewletê jinayî ew jî girtin 47 sal e zîndanê de ne. Em milê me ranabe em Kurd in. Em barişê dixwazin, edaletê dixwazin. Em dibêjin bira civîna me dewam bike, em xelkê xwe qazanc bikin. Kurd, Tirk, Elewî, Laz, Çerkez cem e yek e. Hemû jî tişta ku Xwedê gotiye ku tişta me da ku înkar bikin înkariya me dike. Înkariya Kurda berê de hatiye qebûlkirinê de em wê qebûlkirinê qebûl nakin. Çiqas serokê Kurda rabûne hemû hatine qetilkirinê, hatine zîndana de, heft zîndana de em evê qebûl nakin. Her serokê her kesê heye birê Kurda jî hebe. Wê tercîta ser Apo qebûl nekin. Ew ê ser girtiya heft zîndanan de mane bira qebûl nekin. Ka heta kîngê ji wan re edî bes e em qebûl kin, edî em qebûl nakin, hilnadin. Ev ê tecrîda hanê bira ser Apo bine hildanê. Bine ser piya gelê Kurd jî bira xalî xwe derên, ê dernayên, gere derên. Bira jin jî rabine ser piya. Divê jin jiyan. Bira ramna ser piya, bira qebûl nekin. Abdullah Öcalan hildana muhatap, hildana xeberdanê, çûne Îmraliyê zaf tiştê ew bû. Dikaribû bi eva savaşa bida di sekinandinê jî. Tutsak hemû esîr yê siyasetçî be, ji hemû ka be jî tecrîta Îmraliyê jî gerekî rabe. Hin tiştî gerekî Kurd hemû bibine yek. Pêşiyê serokatî girtiye ewa serokê me ye. Serokê me Kurdan e. Em anha ji bo wî li vir in. Em hatine wê tecrîta ser serokê xwe rabikin. Erê em dawet kirine ema em ji bona tecrîta serokê xwe hatine. A ana em ji bona gerîlayê xwe, em ji bona şehîdê xwe. Em bona vê zilma Erê zilma li ser xelqê me em ew ê bine rakirin. Gere xelqê me bibe yek, destê xwe bide hev. Em tu wexta em destê xwe ji dawa xwe nakin, em doza xwe bernadin. Me serê xwe daye vê oxirê, me şêrê xwe dane, me şervanê xwe dane. Piştî serokê xwe bisekinin, pişt gerîlayê xwe bisekinin, li pey girtiyê xwe bisekinin, li pey şûna şehîdê xwe bisekinin. Em dawa xwe bernadin, em dawa xwe bişopînin, em li pey doza xwe bin. Belê bi vê nûçeyê jî em berê xwe bidin Japonya. Rojnamevana ji Japonyayê Ikoka Katsumata. Jî got, Birêz Ocalan mifteya siberojê ye. Ji çar aliyên cîhanê akademîsyen, rewşenbîr, nivîskar, siyasetmedar, profesor, rojnamevan, sendîkavan, xelatgirê Nobelê, rêxistinê sivîl pêngava ji Rêber Apo re azadî dane destpêkirin. Yek ji wan jî rojnamevan Ikuka Katsuma ye Japonî ye ku tevlî pêngavê bû. Ikoko Katsumata sala 1991 bi Rêber Apo re hevpeyvîn kiriye û di heman demê de pirtûka bi navê Kurd Dîmena îrûîn a mirovên bê dewlet nivîsiye. Rojnamevan Ikoka Katsumata Rêber Apo weke mifteya çareseriyê ya sibarojê dibîne û vê dibêje, Birêz Abdullah Ocalan ramangerekî baş e, ramanên wî tu carî winda nabin. Rojnamevan Ikoka Katsumata behsa dîlgirtina Rêber Apo dike û vê dibêje, Wê demê ji gelek aliyan ve dihate gotin wê Ocalan û tevgera wî têk herin û paş de bikevin. Niha ez li xwe mikur têm. Ez jî ji we ji yek wan kesan bûm. Lê ez xelet im ji ber ku ez dibînim bandorê wî çi qasî heye. Ramanên wî yên aştî û azadiyê di nava hemû gelan de mezin bûne. Ji ber wê di hucreyê yek kesî de tê girtin û tevî wê jî dibêje tevî wê jî ev raman ji holê ranabin. Rojnamevan Ikoka Katsumata bang li rayedarên Tirkiyeyê kir wiha got, Ger hûn ji bo mirovan aştiyê dixwazin, Pêşî deriyê Îmraliyê vekin, Birêz Ocalan mifteya çareserî ya siberojê ye. Belê em berê xwe bidin Herêmên Parastina Medya HPG got, Balafirê şer di nava du rojan de 18 caran bombe barandin, tişt lê tiştek bi hêzên me nehatiye. Navenda Ragihandin û Çapemenî HPG derbarê êrîşên balafirên şerên dewleta Tirk de daxuyaniyê de wiha got, Balafirên şerên dewleta Tirk di heft û heştê mijdarê de 18 caran herêmên parastinê medya bombe kir. Lê di êrîşan de tiştek bi hêzên gerîla nehatiye. Artêşa Tirk ku li qada şer xetimiye, bi êrîşên hewayî, bombardimanên bejahî, teqemeniyên qedexekirî û gazên kîmyewî hewl dide encamê bigire, lê li hemberî tedbîrên xurt ên gerîla tu encam bi dest nexistine. Derbarê çalakiyên gerîla de jî HPG wiha got, Li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Gerîlayan heftê mijdarê sê çalakî li dar xistin. Di çalakiya nîv otomatîk de li qada berxwedanê a Girê Cûdî gerîlayan derb li çepera dijmin dan. Heman rojê û heman qadê gerîlayan bi çalakiyê sabotajê jî dirûna bombebarkirî îmha kirin. Li qada berxwedanê ya Girê Amediyê jî gerîlayan çepere çepera obîsê ya dagirkeran bi çekên nîv otomatîk kirin hedef. û derb li çeperê dan. Gerîlayên Yêja Serê jî heman rojê li Girê Amediyê kamera mobesê ya dagirkeran bi suîkastê îmha kirin. Li herêma Metînayê jî gerîlayan 78 ê Mijdarê çalakî kirin. Li qada berxwedanê Girê Orte gerîlayan bi çekên nîv otomatîk 8 ê Mijdarê jî li Girê Çarçel gerîlayan bi çekê giran çalakî pêk anîn. Derbarê êrîşên dewleta Tirk de CHP'gî got, Şeş û heftê mijdarê li qada berxwedanê Asîde ya herêma Zapê çeperên şer çar caran bi teqemeniyên qedexekirî. Heman rojê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê a Girê Çarçel pênc caran bi dirûnên bombebarkirî. Şeş, heft û heştê mijdarê li herêma Metîna çeperên şer ên li qada berxwedanê Girê Ortê 48 caran bi teqemenên qedexekirî û gazên kîmyewî. Heftê mijdarê li herêma Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl qada berxwedana a Girê Cûdî çeperên şer pênc caran bi dirûnên bombebarkirî hatin bombekirin. Heft û heştê mijdarê jî li herêma Zapê qada berxwedanê ya Şehîd Îbrahîm carekê, li herêma Garê jî gundê Bilindbazê, gundê Girê Qadên Şehîd Aslan, Girê Zengil, Deriyê Hirçê, Kanîsarkê, gundê Gûzê, 15 caran li herêma Qandîlê jî qadên Girêrûş, gundê Bêpala, gundê Bolê şeş caran, bi giştî 18 caran bi balafirên şer, heftê mijdarê jî herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Xakûrkê, Barzan bi helîkopteran, dîsa herêmên Zap, Rojavayê Zapê ya Şehîd Delîl, Metîna û Xakûrkê jî bi topan hatin bombekirin. Belê di heman demê de HPG nasname Erdal Tolhildan ê Îlûna 2022 şehîd bû eşkere kir. Navenda Ragihandin û Çapemeniyê ya HPG derbarê şehadeta Erdal Tolhildan de wiha got, Erdal Tolhildan 26 Îlûna 2022 li herêma Katomarînos Katomarînus di êrîşa dijmin de şehîd bû. Hevrê Erdal zext û komkujiyên bi salan bi serê gelê me hatî di dilê xwe de hîs kir. Ji bo ku tola gelê me helîne. Bi bawerî û biryardariyeke xurt tevlî têkoşîna azadiyê bû. Li gelek deverên Kurdistanê bi lehengî şer kir, bi cesaret, fedakarî û kedkariya xwe di dilê hemû hevalên xwe de cih girt. HPG di serî de malbata şehîd ji gelê Kurdistanê re sersaxî xwest û nasnama şehîd eşkere kir. Mûrat Şakrak bi nasnav Erdal Tolhildan li Wanê ji dayik bûye, 26 Îlûna 2022 li Kato Marînos şehîd bû. Gerîla Erdal ji navçeya Wan Elbakê ye. Di nava malbatek welatparêz de jî dayik bû. Malbat û eşîra wî xwedî zanebinekî kûr a çandî û kurdayetî bû. Ew bi van nirxan mezin bû. Ji bo debarê temenekî biçûk dest bi xebatê kir. Çû bajarê Tirkiyê kar kir. Gerîla û têkoşîna wê ji nêz ve şopand. 2011 tevlî gerîla bû, xwe gihande Xakurkê. 2014 dema êrîşa DAIŞ'ê li ser Kobanê ji Xakurkê berê xwe da Kobanê. Li dijî dijminê mirovahiyê şer kir. Piştî DAIŞ şikest, erka xwe pêk anî, berê xwe da herêmên parastina medya. Li ser taktîkên gerîla perwerde dît, xwe bi pêş xist, lê hûrbûn kir. Ji Avaşînê berê xwe da Bakurê Kurdistanê, dilê têkoşînê. Li Botanê gelek herêman gerîlatî kir. 26 Îlûne 2022 an di êrîşa dijmin a li ser Kato Marînos de şehîd bû. Belê min ji berê xwe bidin Rojavayê Kurdistanê dewleta Tirk ji duh ve êrîşî Rojava dike. Balafira bê mirov a dewleta Tirk li serêya M4 ya navbera Hesekê û Qamişlo weseyîtekî bombe kir. Hate zanîn ti ziyanên canî çênebûne. Balafira bê mirov Derdora gundê Neqara jî bombe kir. Cihê balafiran bombe kir li ser rêya navbera Qamişlo û Hesekê de ye. Li gorî agahiyên Ajansa Hewarê tu windahî çênebûne. Dewleta Tirk gundê îro jî gundê Tawîlê yê dikeve Rojavayê navçeya Til Temrê bi cekê giran topbaran kir. Derbarê ziyanê topbaranê de agahî bi dest neketin. Belê niha jî ji Rojava berê xwe bidin Xezeyê. Êrîşa Îsraîlê li dijî Xeze bê navber didome. Çavkaniyên Filistînê dibêjin bi hezaran kes di bin xirbeyan de mane. Xeze ji heftê cotmeh ango ji roja êrîşa Hemasê li dijî Îsraîlê û vir ve bi êrîşên dijware rûbûrû ye. Îsraîl êrîşa Hemasê kiriye sedem û êrîşên dijwar pêk tîne. Hem hêzên hewayî, hem behrî û hem jî bejahî bikar tîne. Her roj zêdeyî sed êrîş çêdibin. Gaza bûye du parçe, Îsraîlê Gaza bi temamî dorpêç kiriye. Çavkaniyên Filistînê dibêjin, tenê li Gazê hejmara kuştiyan 10500 kesî derbas kiriye. Ji wana 4324 zarok, 2823 jî jin in. Zêdetirî 26000 kes jî birîndar bûne. Rayedarên Filistînê dibêjin, zêdetirî 40000 avahî hilweşane. Zêdetirî 220 000 avahiyan zirara mezin dîtiye. 113 saziyên tenduristiyê jî bûne hedefên êrîşên Îsraîlê. Beşekî mezin a Gaza bûye kavil û bi hezaran kes di bin xirbeyan de mane. 70% şêniyên Gazayê ji çû warên xwe bûne. Îsraîl tevî Gazayê li Şeriya Rojava jî êrîşan pêk tîne, bi dehan kes kirine bin çavan. Di vê navberê de bank û hewldanên ji bo agirbestê jî bi kêr nayên. Tevî ku Neteweyên Yekbûyî gelek dewlet, meclîs û sazî banga agirbestê dikin jî lê welatên mezin li cem Îsraîlê cih digirin. Herî dawî welatên G heftan ên wekî heft welatên pêşketên cîhanê têne nasîn careke din piştgiriya ji bo Îsraîlê eşkere kirin. G heftan êrîşên qirker ji nedîtî ve tê û bi gotina mafê Îsraîlê xwe parastinê heye piştgiriya wê dike. Li aliyê din piştgiriya ji bo xelkê Xaza û nerazîbûna li dijî Îsraîlê jî zêde dibin. Di serî de Bajarên Ewropa li gelek deveran çalakî tên lidarxistin, bi çalakiyan banga agirbestê tê kirin û di serî de ji welatên Ewropa hêzên peywendîdar dixwazin Îsraîlê rawestînin. Li gelek welatan jî dê sibe meş û mîtîngên mezin ên ji bo piştgiriya xelkê Xeza werin lidarxistin. Tê payîn çalakiyên herî mezin jî sibe li welatên misilmanan û dawiya hefteyê jî li welatên Ewropa û deverên din ên cîhanê pêk werin. Belê di darbên Amerîka û Îsraîlê li dijî Sûriyê de jî bi kêmanî deh kes hatin kuştin. Wezîrê Karê Dervê Amerîka Lloyd Austin ragihand ku roja çarşemê hêzên hewayî yên Amerîka li rojhilatê Sûrî li dijî depoyekê çek a girêdayî Îranê êrîş pêk aniye. Navenda Çavdêrê Mafê Mirovan a Sûrî SOHR ragihand ku êrîş li dijî Avahiyekî li bajarê Dêrazorê Rojhilatê Dêrazorê bû û di encamê de neh kes hatine kuştin. Lloyd Austin di daxuyaniyê xwe de got, du balafirên F 15 ê. Êrîş pêk anîne. Çavkaniyekî ê leşkerî ya hikûmeta Şamê jî Şamê jî çarşemê got, Îsraîlê li dijî baregehên leşkerî yên başûrê Sûrî êrîş pêk aniye, di encamê de zirarên madî çêbûn. Îsraîlê rasterast noqteyên hêzên hikûmeta Şamê Tûgaya Parastina Hewayî û radarê li herêmên Til Qelêb, Til El Mesih ên Siwêda kirine hedef. Hemwextî wê jî Îsraîlê derdora bajarokê Eqraba ku balafirgeya leşkerî lê ye, mezreyên navbera Seyda Zeyneb û Eqraba ku nuqteyên Hizbulahê lê ne topbaran kirin. Sê endamên Hizbulahê hatine kuştin, sê jî birîndar bûn. Li gorî Suhur, pergala parastinê ya bejahî hewl daye mûşekan li erdê bixe. Îsraîlê jî piştî şerê Gazayê, Darbeyên bejayî û hewayî li Sûrî zêde kirine. Di encamê de balafirgehên Şam û Helebê yên navnetewî gelek caran ji xizmetê derketin. Belê em niha jî berê xwe bidin nirxandinên Şehîd Rûstem Cûdî yên têkildarî pirsgirêka Filîstîn û Cûhiyan. Endamê Komîteya Navendî ya PKK Şehîd Rûstem Cûdî têkildarê kaosa li Rojhilata Navîn, Şerê Filîstîn û Îsraîlê gelek nirxandinê girîng kirin. Nirxandina Rustem Cûdî wiha ye, Li herêmê ahengî çênebûye, mafê gelan hatiye binpêkirin. Ev pirsgirêk teva bi destê hêzên emperyalîst çêbûne, armanc ji bo karibin destwerdana herêmê bikin. Rojhilata Navîn mozaîka gelan e. Dewlet netewan jî tu caran rê nedaye ku aramî çêbibe. Xrîstiyan, Cûhû, Misilman, Êzidî, Elewî, Bihayî, Zerdeştî, Savîayî jî û her wekî din. Ev hemû ji bo nirxên xwe têkoşînê dikin. Sîstema netew-dewletê van daxwazan nayînin cih. Ji bo desthilatdarî jî bi siyaseta îmhakirin û asîmîlasyona bi zorê nêzîkî van beşan dibin. Niha ji bo Rojava Îsraîl Ji niha ji bo Rojava Îsraîl li Rojhilata Navîn girîng e ji ber ku Îsraîl wekîlê rastmalî û şîrketên kapîtalîst ên navneteweyî dike. Îsraîl wekaletê berjewendên emperyalîzmê li Rojhilata Navîn dike. Ji bo vê Îsraîl ji alê Amerîka, Îngiltere, Ewropayê ve tê parastin. Hêza wê ya leşkerî û çekdarî xurt dikin. Eger Cûhû pirsgirêka Filîstînê çareser neke, wê doza Cûhûyan jî her dem di nava kaos û pirsgirêkan de be. Ji sedema ku dewletên Ereb ji demokrasî û mafên mirovan hiqûqa gerdûnî dûr in, desthilatdariyên totalîter derdikevin holê. Rêxistina Hamasê jî di encama îflaskirina bizavên neteweyî, îflaskirina bizavên sosyalîst de derkete holê. Îranê ew destek kir. Piştî hilweşîna Sovyetê tevgera olî bêhtir pêş ket. Tevgera Rizgariya Filîstînê di nava xwe de bi pirsgirêk bû. Ew jî weke PDK û YNK'ê ketin nava hesabên biçûk. Hamas li Gazayê desthilatdar e lê ji bo çareseriyê rêyekê nabîne û her dem Serî li zoriyê dide. Zor ne li hundir û ne jî li derve pirsgirêkan çareser nake. Gel ji Hamasê nerazî ye. Panzehîrê netewperestiyê neteweyê demokratîk e. Neteweyê demokratîk hemû netewan, olan, baweriyan hemêz dike û hemû li ser erdnigariya xwe dikarin azad bijîn û xwe di her alî de pêş bixin. Di sîstema neteweyê demokratîk de Bengîniya azadiyê heye. Ji bo Rojhilata Navîn pêwîstî bi xebatekî mezin heye. Li Rojhilata Navîn Navîn ewqas reng hene, netewe û bawerî hene bi zorê qebûl nakin. Netewe dewlet yek tîpê ferz dike. Ji bo vê jî rêya çareseriyê neteweyê demokratîk e. Belê tevgerên Tirkiyê li Lîbya û yên nav netewî û erebî li Xezê bûn rojevên rojnameyên erebî. Rojnameya El Ereb di nûçeya xwe de cih daye tevgerên Tirkiyê ya li Lîbyayê û vê dibêje, Tirkiye ji her demê zêdetir li gel desthilatdariya Abdulhemîd El Debîb tev digere û her ku diçe hebûna xwe li Lîbya zêde dike. Tirkiye hewl dide li rojhilatê Lîbya li Derne û Çiyayê El Exder baregehên eskerî ava bike. Ev tê wateya dagirkirinê. Di aliyê bazirganî de jî dixwaze bazarê Lîbya dagir bike. Rojnameya Şerq El Ewset jî Derbarê şerê Îsraîl û Hemasê de nûçeyekî parve kiriye û vê dibêje, Axaftinên li ser pêwîstiya agirbestekê mirovî di navbera Îsraîl û Hemasê de zêde bûye. Di vî şerî de gelek kes dîl hatine girtin û divê werin berdan. Eger kesên dîl hatine girtin werin berdan dibe ku rêya çareserî jî were vekirin. Nivîskarê Lubnanî Conî Munîr jî di gotina xwe ya di rojnameya Cumhuriyê de vê dibêje. Xezza pergala nû ya navnetewî diceribîne. Rêveberiya Amerîka li gorî du hêmanan bi rewşa li Xazzeyê re mijûl dibe. Tevgera Hamas jî bi rengê Îranê tevdigere. Ew jî metirsiya ku şerê li Rojhilata Navîn fireh bibe, firehbûna şer bi kêrî tu kesî nayê. Belê em niha jî berê xwe bidin nûçeyên derbarê. aborî û di heman demê de sewalkarî û pêşem biçin Wargehê Rûstem Cûdî Mexmûr Weqfa Jinê ya li Wargehê Rûstem Cûdî pergala aboriyê bihêz dike. Xelkê Wargehê Rûstem Cûdî xwe bi xwe pergala aboriyê pêş dixin, qadên debarê ava dikin. Ji bo jin karibin aboriya xwe serpêş bixin, Weqfa Jinê pêşengê dike û ji bo jinan derfetên kar ava dike û wan fêr dike. Di bin banê weqfê de perwerda dirûnê dest pê kiriye, jin xwe fêr dikin. Mamoste û jinên tevlê qursê bûne axivîn, behsa projeyê kirin. Vê salê de wek Weqfa Jin me dewreyên perwerdê taybet jî girêdayî dirûnxaneyê me sê dewreyên perwerdê dane destpêkirin. Va perwerdeya ve girêdayî me gelek pêş proje pêşêxistîne û ev proje ji me şandîne derên ku pê re eleqedar dibin navendê ku rêxistinkirina jin re mijûl dibe yê ku ev proje me hatiye qebîlkirin. Ev proje ji mesela taybet ji aliyê cil û bergên kurd de kurdewarî de û yê ku mesela ji derve taybet ji Ewropa de çanda kurdî nê ji bîr kirin. Yanî ser vê esasî jinên ku li wê derê de ji heman demê de weqfên cuda de cih digirin û dixwazin çanda kurda neyê windakirin xwe berpirsyar dîtîne û pêşkê projeyek wisa pêşkêş kirîne û ji me re şandîne. Bandoriya ji derve li ser mirov çêdibe. Ewa ji ser vê esasî ev proje pêşkêşî me kiriye û dixwazin xwesteka we sereke ji ew e cilûbergên kurdî, zimanê kurdî, çanda kurdî neyê ji bîr kirin. Yanî ser vê esasî ew jekê mesela cihekî weke îşletmeyek ji xwe re vekirîne û yê van cila wê derê de kirîfirotina we bikin. Em perwerdeya xwe me li wextê perwerdeya ku dest pê kirin perwerdeya dirûnê yanî em jî tevlî we perwerdan bî perwerdeya dirûnê bî di wan heyva de me perwerdeyên dirûnê qetan tiştên wasa me dîtin di wextê de yanî em tevlî bîn. Bangaziya min ji bo jinên ciwan mesela di hemû karî de xwe rêxistin bikin, xwe pêş bêxin, ne ku îlo mesela bi alîkariya hindek kesan yanî xwe rêve bibin, bi xwe xwe bikarin xwe bi rêve bibin. Weke mesela dikarin di çanda xwe de, di hunerê de weke berhemên ji dest tê çêkirin, wêne mesela cilên kurdî, weke mesela bêjin bazin, tiştê wisa, destkariyên mesela bi dest tê çêkirin, gore, tiştên wisa mesela dikarin xwe bi hemî şêweyê de bi pêş bixin. Em niha ji berê xwe bidin Nûrhaqê li Nûrhaqê sewalkarî hatiye asta tinebûnê. Yek ji navçeyên ji erdhejê bandor bû Nûrhaq bû. Sewalkarî û cotkarî lê hatiye asta tunebûnê. Arzu Gül diyar kir ku ew 35 sal in bi sewalkariyê mijûl dibe û wiha got, Piştî erdhejê desthilatdariyê alîkariya mazot û zibil nekir. Me gelek sewalên xwe firotin. Dîs wiha Dewam bike em ê dest ji sewalkariyê berdin. Arteş di dema zayîna sewalan de çêbû. Eletrîk tune bû, av tune bû. Me sewal bi ava berfê av dan. Gelekî zorê hebû. Em tirsiyan ku sewalên me bimirin. Ji tirsa mirina sewalan me sewalên xwe firotin. Ez zarokên xwe didim xwendin, debara malê dikim. Tevî nexweş im jî dîsa kar dikim. Piştî artejê Em bi jinan re ketin nava hewldanan û karê kolektîfî dikin. Em her roj kom dibin û karê xwe dikin. Em bi piştgiriyê li ser piyan e. Arzu Gul herî dawî jî got, Piştî erdhejê koçberêkî mezin çêbû. Xaneyê mirovan hilweşiyan û tu alîkarî nehate dayîn. Desthilatdarî bi kevçiyê çayê dide bi heskiyê digire. Belê niha jî em ê bi awaza gerîla Sema Marînos xatirê xwe ji we bixwazin. Em hatin dawê bultena xwe bimînin di nava xêrê xweş de dem baş. Dilbirîne ji boy welat Megrî dayîne lorîne Dilbirîne ji boy welat Serhed warê gerîla ye Ax li min ê mala min ê Serhed warê gerîla ye Ax li min ê mala min ê. Çiyayê Sibhan mijdoman e, Behre Wanê çiqa kor e. Çiyayê Sibhan mijdoman e, Behre Wanê çiqa kor e. Neçe biraw em şiyar bin, em şervanê Celan in. Neçe biraw em.